dibêjin pirsa xwe pirs dikin heger ku te bersîv da me em ê diyariyakê bidine te. Kerem. He. Berî gişkî em navî te nas bikin. Navê min Mehmûd Esman Kenco ye, leqebê min jî Mişko ye. Saxî babo. Navî te anê? Min. Alo ye. Erê anê bi xêr hatin. Em niha li cem bavo em ê jê pirs kine. Bavo pirsa te dibêje kofiya pîrê hûl bû bîrê çi ye? Kofiya pîrê? He, kofiya pîrê hûl bû bîrê. Pirseke kevin bû em bêjin binê tekirmakê digotin bav û kalê me. Tim jî digotin yanî. Qolay ya. Kofiya pîrê hûl bû bîrê. Kofiya pîrê kete bîrê. He, çi ye? Çi ye kete bîrê? Dewle yanî. Me digot dewl. Dewle. Dewle. Her bijî ji te re tu me re ser ketî. Em niha jî pirseke xwe ji anê pirs kin û em e erê. Em e diyarî bidine we her diyan. Anê pirsa te dibî paska mamê deng da şamê. Binê anê anê lê nefikirî. Her bijî ji te re anê jî bi me re ser ket. Em ê niha her diyan diyarî we bidine wê. Ka hevalê Osman diyarî bide. Va diyariya ji kargeha Şêxo di teşkîl e. Ayê anê jî vaya jî ji kargeha Rûnê ye. Saeta we jî xweş bê. Em jî pir kêfxweş in bu ara. Saeta we xweş. Ka diyar em bi hev re herin mîvanekî dîn em. Anha ji navbenda çand û hunera Baxedo bernama pirsek ji civakê. Anha jî sê dayika me li vir niştine em ê wan nas bikin û em ê pirsa xwe ji wan pirs kine. Merheba ji we re anî. Ji tor hetin. Bawa xwe dayî berberroj ke. Ne. Cewî xweş e. Rojî çi tu bara dorê? Wala xweş dore. Xweş dorê ne? Hîro wel ser fitaro çi çêkirî? Wala me dolma sorma kirina û çi kê bikima wezalatê Bo diyo me riviyo çû. Arê arê ona heyşû. Anê berî em navî te nas bikin em ji navenda çand û hunera Baxedo pirsek bernama pirsek ji civakê. Em ê ji te pirsekê pirs kin ku eger te bersîvê pirsê me tam diyariyokê bidine tê. Berî gişkî em navî te nas bikin. Hedlê. Anê navî te? Ana Hedlê pirsa te dibî taska mamê deng da şamê. Çi ye? Toto. No, me bare zor, bare ez zor. Arê. Tu me re ser ketî. Ê anê jî em ê pirsekê jî pirs kine. Anê pirsa te dibî kofiya pîrê hûl bû bîrê. Çi ye? Tamam her bijî ji we re hûn herdî jî bi me re serketin. Em ê niha diyarê we jî bidine wê yê we herdiyan. Ka diyar diyarî anê bîne em bidin. Anê va diyariya ji kargeha Rûnî ê Tecanê. Saeta we xweş bê hûn bi me re serketin. Diyar kan bi hev re derbasî hinek mîvanî xwe yî dîn bibin. Hinek xuşkî me ji wê anê ne kan konu bi xwe van kî. Niha jî zarok nexweşik e li vir in, em ê bi hev re va zarokan nas bikin û em ê pirsekê ji vayê xweşik bipirsin. Heger bersîfê me rast da em ê diyariyakê bidine wê. Navî te çi ye xweşikî? Karîn. Karîn em ê niha pirsekê ji te bipirsin. Ku heger te bersîfê me da em ê ji diyariyakê bidine tê. Ka Karîn tu kanî çar caran li ser hev bê heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Hirç. Heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Pişt bi pirç. Ko bêje ser hev deng xwarok. Heft hirç. Heft hirç. Her heft hirç pişt bi pirç. Ser. Hirç pişt bi pirç. Her bijî ser ra bi me ra ser neket. Li benda me be heta dawiya bernameyê tê bi me ra bersîvê xweşik zanibê ye. Kanha jî em derbasî cem va zarokê çeleng bin. Ku eger ew na jî bersîvê bidine me, em e diyariyakê bidine vayî xweşik e. Merheba. Navî te bixêr? Mistefa bersîva te jî ku eger te bersîvê bidî me em ê diyariyakê bidine tê. Bersîva te tu jî bêjî heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Heft heft hirç. Erê ser hebî. Hirçekî pirç. Heft hirç heft heft hirç hirçekî pirç. Heft hirç her heft hirç pişt bi pirç. Pişt bi pirç. Pişt bi hirç hirçekî pirç. Saeta we xweş bê. Diyar ku em derbasî cem mîvane nû bin.